Belê temaşevanên hêja ji bo bîranîna şehîdên meha Gulanê ji xwe îro çalakî li bajarê Amûdê û li bajarê Qamişlo tê lidarxistin ji bo bîranîna van şehîdên han. Li Qamişlo wê nûçeghana me Cîhan Roj li gel me amade be û Amûdê jî wê nûçeghana me Bêrîvan Qasim li gel me amade be da ku atmosfera dawî ya van merasîman bi me re parve kirin. Dema we baş be Cîhan û Bêrîvan. Cîhan em ê ji cem te dest pê bikin ji bajarê Qamişlo. Li wê derê anha merasîmeke ji bo bîranîna şehîdên meha Gulanê tê lidarxistin. Ka em dixwazin nas bikin bê atmosfera li derdora te bi çi rengî ye, çi nameyan didin kesê ku li wê derê hazir in? Belê Zozan dem baş ji bo te ji bo temaşevanên her kes ku niha di vê kêliyê de li me guhdar dike û temaşe dike. Ji xwe Zozan te jî anî ser ziman meha Gulanê bi taybet ji bo gelê Kurd tevan mehek pir girîng e, mehek pîroz e ji ber meha şehîdan e. Meha roja şehîda cejna 18 Gulanê cejna şehîda roja pir pîroz e ji bo tevahî gelê Kurd. Di cîhanê de ji xwe Zozan te jî anî ser ziman îro çalakî ji bo vê roja pîroz tê lidarxistin li Qamişlo bi taybet li hola şehîdan li goristana li goristana şehîd Delîl Sarûxan li Qamişlo tê lidarxistin bi beşdarbûna sedan kes îro li vir hazir in peyama her kesî soza her kesî nûkirina soza wan ji bo meşandineke bê dawî li ser xeta şehîdan xeta herî birûmet yê şehîd ji bo xwe hilbijartine da ku soza xwe dan ku ser vê riyê bimeşin da ku karibin hemî sînoran hemî destên desthilatdar li ser Kurdan çi Kurdên di cîhanê de hebe vê vê yekê li ser wana bişkînin îro ev şehîd jiyana xwe ji bo vê xetê bi fedekarî jiyana xwe fedekarî ji bo xaka Kurdistanê kirin. Îro her kes li vê derê hazir e ji xwe beşdarî vê çalakiyê bûye, vê çalakiya girîng soza xwe nû dikin bi meşeke bê dawî li ser xeta şehîda bimeşin. Ji xwe Zozan bername niha di vê kêliyê de dest pê kir. Bi deqeyeke rêzgirtin li ser giyanên şehîdan dest pê kiriye. Her wiha wê axaftin jî hebe ji aliyê Endama Desteya Seroketiya Partiya Yekîtiya Demokratîk Foza Yûsef wê axaftin axaftinê li vê derê bike. Piştre jî sînevîzyonek jî heye wê werê temaşekirin. Her wiha wê mûm jî li ser giyanên şehîd ber serê her şehîdekî werê pêxistin ji alî xelkên ku li vê derê hazir. Ji xwe Suzan ez dixwazim niha peyama Hêvî Seyîd bigirim ew jî Ji malbata şehîdan e li vê derê bi min re hazir e. Heval Hêvî ez dixwazim ji te nas bikim derbarî vê rojê de hejdehî Gulanê hûn dixwazin çi peyamê bidin ev roj ji bo we çi ye? Ji xwe di serî de ez silav û rêz ji we re û silav û rêz ji hemû temaşevanê me nê hêja. Ji xwe rojek îro rojek gelkî giring û pîroz e li ger me. Bîranîna şehîdê hejdehê Gulanê ye jî roja şehîdê me. Ew şehîdê ku ew qa ked û tekoşîn kirin û ew canê xwe nê herî giranbuha fidayî axa vî welatî kirin, azadiya vî miletî kirin. Yanî tiştekî herî muqedes e ev ro û ez ji hemû malbatê şehîda re, ji dayîk û bavê şehîda û hevjînê şehîda ez dibêjim bera serê we sax be, şehîd namirin. Yanî va şehîda em gihandin astê herî jor, herî serkeftî. Yanî astê ku kes nizanîbû ku em kurd çi ne, mafê me çi ye. Yanî zimanê me zimanê kurditiyê nas nedikirin rastî. Di vir bi saya va şehîda fikr û felsefa Rêbertî em gihan vê asta niha em tê jiyan dikin. Ku alê me li hemû derê hatiye rakirin, mafê me li hemû derê hatiye çikirin, zimanê me, hemû tiştê me yanî ev hemû bi saya va şehîdayî jî. Belê heval hêvî pirsek min din heye. Îro roj me em dibînin Guristanê Şehîda cihê herî pîroz ji bo me hemiyan e. Lê mixabin gelek kiryar derheqî Guristanê Şehîda de hat kirin. Çi li Efrînê bê, çi li Şehbayê dibê, çi Şêx Meqsûd û her wekî din. Derbarî van kiryara de dixwazî çi bêjî? Derbarê va kiryar de yanî yanî şehîd in. Yanî yanî dijmin dibêje heta şehîd jî di gora xwe de em hesabê şehîdê wa jî dikin. Yanî nerîna me ev e. Yanî dema kesik şehîd û te ew kir bin axê dû hat çî kirin yanî tu çima tu dir gorist wê gorê tu xera dike. Şehîdin tiştekî muqedes e. Ma ne ku kesin misilman ba misilmantî nas kiribane ev şehîd li cem Xwedê jiyan dikin sax in tu carî namirin. Yanî nêzî tiştê herî muqedes ji mer dibin. Ev tê xuyakirin ku hesaba. Ji şehîdê me dikin heta di hundirê gorê dijî. Gelek spas heval Hêvî. Belê Zozan weke ku we bîst we guhdar kir jî her kesê ku îro di vê çalakiyê de beşdar bûye soza xwe bi şehîdên xwe re nû dike. Soza ku şehîd jî ji bo wê yekê canê xwe dane fedakirin li her çaraliyên Kurdistanê li her deverê dibe. Her kes îro li vê derê hazir e weke ku me got jî soza xwe Şehîdên xwe re nû dikin ji ber îro şehîdên ku canê xwe dane fedakirin ji bo Kurdistaneke azad, ji bo Kurdistaneke bi rûmet her kes tê de bi azadî û bi serbestî jiyan bike. Belê.